Temaşevanên birêz vedigerin mijara Swêdayê li cem mêvanê xwe birêz Guman Hisên çalakvanê siyasî mamosta Guman dem baş spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin şiroveya we derbarê xwepêşandan û pêşhatayên dawî li Swêdayê bizanibin. Nirxandina we ji bûyerên ku rû didin li Swêdayê çi ye? Hûn çawa şirove dikin û dixwînin? Spas ji bo vexwendinê, silav û rêz. Yanî ev mijara ku li Swêda dibêt baweriya min de yanî dawîkirina ew îmtîdad e ji wa çalakî û xwepêşindanê ku çê dikirin dawiya 2014, 2015 gava ku sloganek hildan ku em dixwazin bijîn. Bêtirê wê ne bi aliyê jiyanê ve dajotin ew jî aniha careka dîtir yanî derkete rûdana û diyar bû ji ber va tiştê ku nîzamê rejêmê bi derheqa wa de kir di aliyê xelaya ku heye û çarçoveya ku li derdora Swêda tê danîn avakirina kirîdorên ji bo teherîbê û karê ku têne kirin ser wa sînora tevliheviya ku di nav miletê Swêda de hatiye kirin. Ev hemû sedem bûn ku hineka deng ji xwe derxistin lê piraniya wêna slogana herî diyar û herî reîsî di nav wana de Ew ji bo rewşa yanî jiyanê ye, pêdiviyê jiyanê ne. Baş e mamosta yanî bi tenê daxwazên xizmetguzarî dikin yan namayên siyasî tê de hene? Ez bawer yanî hema her wê bê nameya siyasî nebe lê ew nameya siyasî ya ku wek di nav Kurda de diyar e û heye li cem wana peyda nebûye, li cem wana ti hêz û hereke û tevgerê siyasî peyda nebûne. Ti yanî projeyê siyasî li cem wana nînin. Di nav wa de nakokî hene, ê girêdayî bi rejîmê ve ne, ê li dervî rejîmê ne. Yanî ew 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 rewşa ku wilo mere karê bêxê cokekî de bêje wela li hemberî vê rejîmê ne ez bawer nakim. Îro rejîm ji wa re yanî destê xwe li ser wana, li ser qirka wa, li ser nanê wa sivik bike ez bawer nakim tiştek ji va tiştê ku anha derdikevin kolana li cem wana peyda bibe. Ev nerazîbûn dê berdewam be yan wê werin rawestandin hûn çi pêşbînî dikin? Ez bawer nakim berdewam jî bibe heta bi dawî yanî geştir bibe û ez bawer nakim yanî biçilmise jî heta bi dawî yanî tê bikaranîn. Ew bikaranînê hanê girêdayî ne bi çareseriya Sûrî ve, girêdayî ne bi derdora Sûriya tevî ve, girêdayî ne bi pêvajoyê ku li ser çareseriyê têne kirin, bi gelek tişta ve girêdayî ne ji ber sînorê Swêda wek parêzgeh li ser yanî nêzîkbûna wê ne ji aliyê Der'a ve, ji aliyê Urdun ve, ji aliyê Libnanê ve û hebûna Dirûza û ji aliyê Colanê ve ev hemû doreka xwe di rewşa wana de dileyîzê û ew jî ez dibêjim ew jî neçar in yanî ji ber ti tiştekî wayî siyasî nîne û ew jî belkî heta rengekî windabûyîne wek carna hinek tevger li cem me devera me vî karê yanî karnê xwe dikin bi windabûn nizanin bê çi dixwazin ji derheqa miletê xwe de ya derheqa proja xwe de. Heta çi astê pêwîstiya bajarên din bi van çalakiyan heye, bi van xwepêşandanan heye? Yanî pêwîstî gerek e û nûbûn jî di va yanî di va di va çalakiya de gerek e eger ser asta hema kêmanî Sûriya be lê Sûriya yanî perçe ye. Rojhilatî deverê yanî aliyê ku di bin destê emirwaqi'ê PYD'ê de ne ya Qesede ya Mesede ya ê di aliyê xerbî Furat de di bin destê va fesail û hêzên radîkalê îslamî û tirkî de ne û ê di bin destê rijêm de ne yanî tu nikarê bêje cidabûnek çêbûye em nema karin bêjin seranserî Sûrî karekî wa divê bê kirin. Sûriya emeliyen perçe bûye û ev perçebûnê anî rewşa xwe di pêşeroja Sûriye de bi awakî û baweriya min nîne heta niha wilo di afaqa de di asowa de çareserîk bi giştiyê Sûrî xuyaye wê Sûrî bi va perçebûnê hanê di bin navê yanî wilo emr el waqe bihêlin heta qûnaxekî bê ka ev dewletê hay mezin û ê îqlîmî Çilo muqayedata bikin çareseriyê îqlîmî tevaya wê nade û Sûrî jî bibe kaxetek û di nav wana de mixabin qediya Kurdê Sûriyê jî. Belê. Mamosta Guman, rewşa xizmetguzarî bê guman roj bi roj xerabtir dibe. Rewş beref çi qonaxekê ve diçe? Rewş ber û birçûbûnê ve diçe. Û ev şoreşa ku li Sûriye dest pê kir 2011 de heger di nav du kevane de em bikin şoreşek ji bo guhertinê û li ser li ser enqadê vî nîzamî nîzamek demokratî were ez bawer bikim destpêkê de qonaxa hindik û ew ev mesele derbas bûye. Mixabin yanî rengê wê û şeklê wê hatine guhertin lê bêtirê wê ne anha xelkî de nanê xwe yê rojane digerê. Nan nema dest xelkê dikevê. Yanî aso nemane ku mirov di Sûriye de wê bi çi awayî bijî. Roj bi roj xerabtir e û ez bawer nakim di va aswê diyar de ê berbiçav ku tiştek çareserî bibê yanî yanî carna jê gotin nîne mere karibê bêje wele wê rewşa Sûrî bi çi awayî bê. Ji ber rewşeke bi rastî xerabî derbas kiriye. Çi ji Sûriyan tê xwestin? Madam rewş wiha zehmet e tu dibêjî ku beref perçebûnê ve diçe. Çi ji Sûriyan tê xwestin nexasim piştî 11 salan ji şer û pevçûn û kuştin û lêdan û eşkencedan e? Belê min negot perçebûnê ve diçe ew bi xwe emeliyen perçe ye, emir waqe perçe ye. Lê lê perçebûna bibe sînor werine danîn û ewna biryarek dewlî jê re divê ez bawer nakim ew hebe. Di baweriya min de qîwa dîmoqratî Sûrî kêmayî kiriye. Ew gereke li xwe vegerê. Ew gereke dorekî bileyîzê, projeyekî çêkê, nerînekê li ser erdê pêk bênê, hêzekî çêkê û biryara Sûrî vegerênê ji Sûriya re. Hêzên radîkal û îslamî Yanî zêdeyî wetenî difikirin, yanî zêdeyî sînorê weteniyê anha difikirin û delîlê wê ne li ber çavê me teva ne jî Cebha Nesra bê wala Daiş bê wala fesailê radîkalê ku yanî dixwazin mefahîmê seltenê û ev rengê hanê vegerênin û ê ê ê dî jî yanî yanî tiştekî wilo berbiçav ne diyar e. Hêviya me re li ser hêza dîmoqrat e. Eger hêza dîmoqrat jî li ser mufredata nikarin li hev bikin. Yanî karin 16 roj doh bû nedwa Doha meselen. Yanî tê encamê gowr û hêviyê Sûriya li ser ava bikê ev hemerengiya di nav pêkhatiyê Sûriya de gor ser ava bikê bêjin wela hêvî çêdibin yan opozisyona me yî resen a ku em navê îtîlafê lê dikin û tiştê jê derbûna yanî nekariye heta niha cihê hêviyê Sûriya tevayiya wê nabê û xwe bibînê alternatîv, bedîl, ji vê rejîma hanê re, bo wilo rewşa me di vî di vê rewşa xirab de ye. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Guman Hisên gelek spas ji bo beşdarbûna te.